Silav, êvar baş, hevalno hêvîdarim hûn baş in. Dîsa bû yerên gelekî balkêş hene. Yek ji tiştên ku ez dîsa şoh kirim daxuyaniya dewlet baxçelî ye. Di van rojên dawiyê de hinekî çawa bîye nizanim, ama derheqê êrişa li Enqereyê de dibêje tu êrîş wê nikaribe pêşî li biratiya me bigire. Ev me hêvî nedikir ji dewlet baxçelî. Normal yek ji kesên herî nijadperest ê Tirk e ku di dema êrişên wisa de son dixwe û tim dawa tolhildanê dike, ama îjar hinek cuda bû. Di derbarê weşana me de qusûrê nenêrin hevalên hêja ji ber ku ez ne li stûdya xwe me, ez li sêhetê me ji ber vê yekê di nava hinek îmkanên qit de van weşana pêk tînim. Niha bû yerên girîng hene, naxwazim we bêpar bihêlim. Li gorî uslûba xwe dixwazim hinek tiştan bi we re par vê bikim, şîrovê bikim. Vê nîvrê me weşanek taybet pêkanî dîsa xweş bû. Ez ê wisa kin çêkim biçim, rojê belkî du sê vîdeo parve bikim bu ara. Wextê ku nûçeyên lezgîn werin tiştên balkêş hebin, ez ê bu ara parve bikim. Dişûne weşanekî dirêj de baştir e, mirov di nava rojê de çend weşanên cuda çê bike baştir e. Ez niha hema dest pê bikim, ka binêrim çi heye çi tune. Ez bawer dikim deng baş e, ka dîsa jî kontrol bikim. Erê, deng baş e, ne mesele ye. Yani êdî îdare bikin, kalîta weşanê bi vî şeklî îdare bikin hevan da. Ma ez pêşî cih bidim daxuyaniya Tayyip Erdogan ew gelekî dîsa tiştê ku me jî hêvî dikir dibêje ya rastî di derheqê êrişa li Enqereyê de ew dawa tolhildanê dike û îdia dike ku kesên êriş pêkanîne ji Rojavayê Kurdistanê hatine, ew ji li gorê xwe hewl dide Rojavayê Kurdistanê ji xwe re bike hedef. Recep Tayyip Erdogan di rêya vegera ji qazana paytexta Tataristanê de li balafirgehê bersiv da pirsên rojnamegeran bala we bikişînim ser wê yekê ku rojnamevanên li dorê kombûne hemî alîgirî wî ne û jê pirsên heqîqî nehate kirin. Di çarçoveya daxuyaniyê wî de pirs hatin kirin. Yani konferansa rojnamegeriyê serkeftî nebû. Tayyip Erdogan ji bo beşdarî lûtkiya BRICSê bibe çûbû Tataristanê. Hûn zanin BRICS yek ji koma dewletan e ku li dijî NATOyê ne. Nakokî ew e ku Tayyip Erdogan jî di vê derê de cih digire. Hem endama NATOyê hem jî di civîna dijberê NATOyê de cih digire. Lê bawer dikim goyî û hatiye kişandin ku dibêje armanca me ne ew e ku em biçin tevlî tifaqên alternatîf bibin. Ji ber ku BRICS weke alternatîfê NATOyê ye. Erdogan di derheqê êrişa li dijî şîrketa hevpariya pêşkesaziya füze, feza û hewavaniya Tirka de yani TUSA şembêjin derbas bin. Yani ew cihê ku dron, balafir têne çêkirin û temîrkirin basê wê derê dike. Di derheqê êrişa li ser vê fabrîqê de got em bi taybetî zanin ku ew êrişkar ji bo êrişê ji Sûriyê derbasî Tirkiye bûne. Rêxistin ji bi îstiqrariya li Sûriyê îstîfade dike, dixwaze bikeve bin hîmaya hin dewletên Rojavayî, basa Amerîka û welatên Ewropayê dike. Lê ev hewldanekê vala ye dibêje Tayyip Erdogan. Êdî rastiyek ku tê zanîn heye, Amerîka rêxistinên terorê yên li herêmê ji bo menfaet û berjewendiya xwe ji bo ewlehiya İsraîlê bikartîne dibêje Tayyip Erdogan. Vê derê de çima ez dixwazim bala we bikişînim ser vê yekê? Amerîka welatê sereke yê NATOyê ye, Tirkiye jî û vê derê de nakokî wan derketine holê. Îja eger Kurd karibin ji nakokiyê wan îstîfade bikin sûper tişt e. Bila bihevkevin qet ne mesele ye. Bu distûjdar dikin. Ha dewlet Bahçelî çi dibêje hevalno? Yani daxuyaniya Tayyip Erdogan di vê çarçovê de hûn dikarin binirxînin. Nakokiya bi Amerîkayê re ha çiqas ciddî ne nizanim ama ez zanim ku tevlî wê civîna BRICSê bîye ama şûn ve gav avêtiye. Şûn ve gav avêtiye ji ber ku goyî hatiye kişandin. Hevalno. Dewlet Bahçelî jî got yên ku êriş dane pêkanîn wê nikaribin encamê bigirin, wê nikaribin biryardariya me ya ji bo xebatê bişkînin. Tu projeya bixwîn wê nikaribe li ber yeketî û biratiya me raweste dibêje Dewlet Bahçelî. Ev gelekî balkêş e, yani ew ez şoh kirim ya rastî. Ji ber ku Dewlet Bahçelî di encama êrişin bi vê rengî de tim digot em ê tola xwe heltînin, em ê hilînin, em ê wisa heyfa xwe bigirin, em ê wisa êriş bikin, em ê qirra terorê bînin,
و ام چی بو ام لسر تو بدنکی سری نهیلن تشتی وسا بو ام yani acayip tiştên balkêş digo yani basa xûnê dikir wê bihereke hûnê xûna xwe de bixeniqin. Ji ew dewlet bahçelî niha êdî çima ketine zorê ew mijara nîqaşê ye. Yani dewleta te rêvebirên dewleta te çima ketine ew qasa zorê. Vê nîvrê vîdyoya me vê nîvro jî hûn dikarin dubare temaşe bikin. Derheqê vê de şîrova me hebû tabî ama ez naxwazim dubare bikim. Hevanno Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuşê dibêje ev ne tenê karê du gerîla ye di pişt vê çalakiyê de hêzên navnetewî hene hin derdorên din jî sûcbar dike. Numan Kurtulmuş ew jî li gorî hişê xwe dixwaze şîrove bike. Ew jî dibe ez jî heme ez jî tiştekî bêjim şîrove bikim yani. Em zêde gon hedin wî. Hêzên navnetewî heye tune hûn wekî dewleta Tirkiye û tim hêza xwe ji qada navnetewî digirin. Yani hûn kengê bi tenê bûne. Baş e? Wekî din. Wezîrê Karê Derve yê İsraîlê tiştekî pir balkêş gotiye ez ji were wê bixwînim daxuyaniya Wezîrê Karê Derve yê İsraîlê. Çima giring e ji ber ku İsraîl aniha li rojata navîn di nava şer de ye pîlan û projeyên Amerîkayê di ser İsraîlê re tê pêkanîn. Her daxuyaniya ku İsraîl bide gelekî mühîm e. Balkêş e dibe em baldar bin. Cara yekem e dewleta İsraîlê di qada navnetewî de bang li netewek wî dike dibêje dewleta Tirkiye qirkere qira Kurdan tîne hawar rabin ser xwe. Dîplomatên Kurdan ez zanim salê nodî vir ve ji bo ku bikaribin êrişên dewleta Tirkiye li ser Kurdan bidin zanîn, bidin bihîstin gelek ketin nava hewldanan. Pir ketin zorê. Sırf ji bo merûv êrişên dewleta Tirkiye îspat bike, belge, doküman, tonekî xebat lazim bûn. Ama çi ye? Niha xebata dîplomasî ev e. Dewletekî min e İsraîlê ku niha çavê dunya alemê li ser e û bi hezaran bi milyonan rojnameger bala wan li ser daxuyaniyekî piçûkê İsraîlê ye. Bifikirin Wezîrê Karê Derve yê İsraîlê derdikeve bang li Netewek bî dike dibêje Tayyip Erdogan qatilê Kurdan e qira Kurdên Rojavayê Kurdistanê aniye hawar rabin ser xwe. Tiştekî sûper e. Tiştekî sûper e. Qet dest nedine. Bila dewam bike. Ez nûçeya wî bixwînim ji were. Me anî serêkranî e. Wezîrê Karê Derve yê İsraîlê İsraîl Katz di derbarê êrişên Tirkiyeyê li ser Rojavayê Kurdistanê de li ser hesabê xwe X'ê parvekir bûyer. Katz di parvekirina xwe de wêneyekî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û Sekreterê Giştî yê Netewekî Antonio Guterres belav kir. Wezîrê Karê Derve yê İsraîlê İsraîl Katz got Tayyip Erdogan Kurdan qetil dike cîhan bêdeng e. Dîktatûrê li Enqereyê li Bakurê Sûriyê Kurdên sivîl ên bêguneh bombebaran dike. Sekreterê Giştî yê Netewek bû jî tiştekî nabêje. Weke dost pênasê dike. Banga agirbest û civîneke bilez ya Konseyê Ewlehiyê li ku derê dibêje. Banga agirbestê dibe civîneke bilez ya Konseyê Ewlehiyê li ku derê ye. Banga civîneke bilez dike. Ez bi xwe sûper dibînim. Netewek bî heqeten heta niha tu car neketiye nava hewldanan. Ew xas Afrîn, Serêkaniyê, bajarê me ser û bin bûn. 5 salin Başûrê Kurdistanê ser û bin kirine, Netewek bî neketiye dewrê û Konseyê Ewlehî jî neketiye dewrê. Mafê Kurdan giliyê Tayyip Erdoganiyê li dadgeha cezaya navnetewî li Lahê li ku derê ye? Pirsekî din dike, bizê pirs dike. Mafê Kurdan li ku derê ye? Giliyê Tayyip Erdogan ê li dadgeha cezaya navnetewî ya li Lahê li ku derê ye? Yani Tayyip Erdogan weke sûcdarê şer bigirin, ceza bikin. Dema ku İsraîl li dijî rêxistinên terorê ji bo xweparastinê dikeve nava li û tevgerê, Guterres yekser êriş dike lê dema ku hevalê wî antîsemîtîk sûcê şer dike yani Tayyip Erdogan ew bi hêsanî ji holê wan da dibe. Yani xwe bêdeng dike Netewek bî. Dema dibe em hewl didin xwe biparêzin. Netewek bî dikeve dewrê
dibe zara zara wan lêberê dema ku Tayyip Erdoğan êriştike netimêmek bî xwe dişêre. Durutiya vê pir ecêb e dibe. Hevan nûçeyekî dijî ji we re pêşkêş bikim. Ew jî êrişê navenda Dem Partiyê kirin li Enqerê. Ev jî ez hêvî dikim îşaretê şarekî navxweyî çênebe li Tirkiye ji ber ku beriyan ha anketekî hebû. Eger were bîra we berî sê mehan min vîdeoyekê parve kiribû û welatê ku herî zêde li îhtîmala şerê navxweyî heye dewleta Tirkiye ye. û em hêvî dikin ku şerê navxweyî rûnede doza Kurd û Kurdistanê zûtir demî de were çareserkirin. Şeva borî komek kes êrişî avahiya navenda giştî ya Partiya Gelan Dem Partiyê kirin. Berdevka Dem Partiya Ayşegül Doğan agahî da got li Balgata ku yek ji deverên herî qelebalixê yê Enqereyê ku baregehên gelek partiyên siyasî lê hene nîvê şevê êrişekê li dijî navenda me ya Dem Partiyê hatiye pêkanîn. Derî pencereyê me hatine şikînandin hewldane tabeleya me jî dayîne. Em bi bîr dixin ku ev hişmendiya ku li provokasyonê digere nikare me bitirsîne, nikare me bidestseknandin. Em bang li Wezîrê Karê Navxweyî Alî Yerlîkayê dikin ku tedbîrên pêwîst bigire êrişkar Demirtaş werin diyarkirin. Heta niha kes yan jî êdin nehatine girtin. Kes nizane kî êriş kiriye. Ez nûçeyekî di derbarê Şengalê de ji we re pêşkêş bikim paşê jî xatir ji we bixwazim. Ew jî gelekî giring e. Hûn zanin piştî êrişa li Enqerê yek ji deverên ku bû hedefa dewleta Tirkiye Şengal e weke Rojavayê Kurdistanê. Şengal jî heqeten mağdûr e. Fermandariya Yebeşê bi daxuyaniyekê ragihand ku di êrişên şeva 25 Cotmehê yên li Sêranserê Şengalê de 6 şervanê wan şehîd bûne. Fermandariya Yekîneyên Berxwedana Şengalê Yebeşê ev agahî parve kir. Di van sê rojên dawî de dewleta Tirk hem bi balafirên şer hem jî bi balafirên bê mirov yani sîha êrişên berfireh li ser Şengalê pêkanîn. Bi giştî 16 cih hatin bombekirin. Piraniya van deveran ciyên ku medenî lên hene, sivîl in. Bê ku firq û cudahiyê bixin navbera medenî û leşkerî şêweyekî seranser êriş dike. Di encama van êrişan de şeva 25 Cotmehê 6 hevalên me gihîştine şehadetê hevreyekî me jî birîndar bûye di derheqê encamên din ên bombebaranê de wê agahî pişra werin parve kirin. Yani li weke Rojavayê Kurdistanê Şengal jî hedef e. Ya dostekî Kurdan heye wefat kiriye ez heta wî bi bîr neynim xatir ji we naxwazim. Hakikaten Joyce Blow yek ji kesên herî emekdar ê çand û kültûra Kurdî û zimanê Kurdî ye. Ez hema ji we re pêşkêş dikim. Joyce Blow di sala 1932 de li Qahîreya Misrê hatiye dunyayê li zanîngeha Sorbonê ya Fransayê doktora xwendiye. Joyce Blow kordolog, profesör enstitûya netewî ya ziman û şaristaniya Rojhilat e. Yek ji avakarên birêvebirên Enstitûya Kurdî ya Parîsê ye. Di salên pêncî de koçî Fransayê kiribû, dest bi hînbûna zimanê Erebî Farsî kiribû, bi taybetî jî zimanê Kurdî. Li Parîsa paytexta Fransayê xwendekara Kamuran Bedirxan bû. Bila di warê Kurdnasiyê de lêkolîner nivîskareke bi nav û deng e. Di salên nodî de ez jî gelek pêre eleqedar bûm. Min gelek jê faydê dîtibû ji bo Kurmancî û Kurdî. Min pirtûkê wî ji xwe re weke referans digirt. Joyce Blow doktoraya xwe ya Kurdî ji zanîngeha Sorbonê wergirt. Li wê derê mamostetiya Kurdî dikir. Joyce Blow xwedî gelek berhemên edebî ye. Ji wan ya herî giring jî ferhenga zimanê Kurdî, Fransî, İngilîzî ye ku ferhenga yekem ya di vî werî de ye ku li Fransayê derketiye. Joyce Blow ferhenga Kurdî Fransî gotarên li ser bikaranîna zimanê Kurdî li Soranî, Kurmancî de nivîsandine gelekî berhemê wêjeyî wergerandine. Hevan rewş bi vî şekliyê em jî dixwazin em jî hêvî dikin cî wî bihişt be dosteke giring a milletê Kurd bû. Gelek dostên Kurda hene di cîhanê de wê zêde bin jî. Niha Ewropiyan dest pê kirine Kurmancî pir xweş fêr dibin, Kurdî fêr dibin. Di demên pêşme de saetên pêşme de jî eger bû yerên nû çê bibin ez dîsa bora me ez ji ber vê yekê dirêj nakim xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad çi dikim bikim bila bide û be aştiya herî xirab
ji şerê herî baş baştir e. Dem baş.